Duh me ji we re nûçeyeke lezgîn pêşkêş kiribû, tê bîra we kuştina xelîfeyê DAIŞ'ê bû. Li ser kuştina xelîfeyê DAIŞ'ê El Qureşî, berdevka Koşka Spî daxuyaniyek da. Daxuyaniyek di derbarê kuştina xelîfeyê DAIŞ'ê Ebû El Hesen El Qureşî de. Xelîfeyê DAIŞ'ê jî got hate kuştin û ew bi kuştina wî yanî Amerîka kêfxweş e. Karîna Jên Pîrê di konferanseke rojnamevanî de got, Destê Amerîka di kuştina xelîfeyê DAIŞ'ê de tune ye. Her wiha eşkere kir ku Amerîka pabendî şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Li aliyê din Joe Potşîno, berdevkê Fermandariya Navendî ya Amerîka ku weke CENTCOM tê naskirin, di daxuyaniyekê de got, Abû El Hesen El Qureşî li parêzgeha Der'ayê îsal di nîvê meha dehan de li ser destê Artêşa Azad ya Sûriyê ku Amerîka piştgiriya wê dike li Der'a li bajarokê Casim hate kuştin. Casim jî nêzikî 60 kîlometran dûrî Şamê ye. Here today, ISIS publicly announced the death of Al Al-Qurashi, the overall leader of ISIS. DAIŞ'ê bi eşkere kuştina El-Qureşî serkirdeyê giştî yê DAIŞ'ê ragihand. Ev jî heman çarenivîsa pêşeyê wî Hacî Abdullah ku di êrişeke Amerîka de di meha Sibatê û li bakurê rojavayê Sûriyê hat kuştin. Em keyfxweş in ku dîrxistina serkirdeyên pilebilind ên DAIŞ'ê li pey hev û bi lez û bez dibînin. Amerîka pabendî rûbirûbûna metirsiya cîhanî ya DAIŞ'ê ye û amade ye li gel hevkarên navdewletî yên ku heman armancê hevbeş in, kar bike. Em ê li ser vê guşarê berdewam bin. Derbarey her tevlîbûneke me, tevlîbûna Amerîka ye bi kuştina El Qureşî re. Ez dikarim piştrast bikim ku ev yek ne encama karê Amerîkayê bû. Vê ji we re bêjim, bînim bîra we yanî. Roja 15 meha dehan îsal 2022 me nûçeyek belav kiribû, me gotibû ku xelîfeyê DAIŞ'ê El Qureşî li Der'a li gundê Casim hatiye kuştin. Wê demê hem artêşa Sûriyê hem jî grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê bi navbeynkariya hêzên Rûsî li hev hatibûn. Her yekî ji wan digot me ew xelîfeyê DAIŞ'ê kuştiye. Yanî li hev nedikirin. Lê Ebû El Hesen El Qureşî tevî du fermandarên din yên DAIŞ'ê yek ji wan Sûrî bû yek ji wan Libnanî bû li bajarokê El Casim li Der'a Dema ku têne dorpêçkirin xwe diteqînin û xwe dikujin. Ev nûçe me kengî belav kiribû? Me 15 meha dehan sala 2022 di li vê derê me di bultenê de gotibû. Piştî meh û nîvekê Amerîka dibêje xelîfeyê DAIŞ'ê ji aliyê grûpeke çekdar ve hatiye kuştin yan jî Artêşa Azadiya Sûrî. Dewam bikin.